Slav, îro du berhemên xweşik gihîştin ber destê min. Diyariya biraderê Ciwan Osman, bi xwe jî nivîskarê wan her du berheman e, her du berhemên helbestî. Yek bi navê Ezim Kurdistan, a din jî bi navê Kurdistan û tu. Du berhemên helbesta ji aliyê helbestkarekî me ciwan ku hala Avrupayê dijî ji Rojavayê Kurdistanê ye. Ev her du berhem ji min re wek diyarî şandin. Ez serî de spasiyên xwe ji bo wî dikim. Ez gelekî kêfxweş bûm bi van diyariyan û mala te ava. Bi rastî jî zor hêja ye ku ciwanên me berê xwe didin Kurdî û bi Kurdî dinivîsînin û pişta civan berhemanan digîjin ber destê me elbet carna ku diyarî têne ev hêj xweştir e bi rastî. Wiha naveroka wê ji rastî zaf balkêş e çawa em bêjin berhem bi du zimanî ne jî em bêjin Kurdî û Erebî ye, Kurdî jî nivîsandiye, Erebî jî lê heye. û em bêjin wek berga pirtûkiyan got rûpel wek reş hatiye hilbijartin. Nizanim gelekî balkêş bû bi rastî. Ev em bêjin Ezim Kurdistanê Ciwan Osman, helbestkarê me ciwan. Ev berhema duyem jî bi rastî kalîteya pirtûka jî gelek baş e, bi cîldin wiha xweşikin. Yani kêfa meriv wiha bes bi berga pirtûka jî tê. Ji bela wê ez kêfxweş bûm ku ev pirtûk li pirtûxaneya min jî dê bi cî bibin û ez ê piştî ku van helbestan bixwînim dê li ser helbestên Ciwan Osman jî biaxivim. Hema di serî de dixwazim ji helbesta ewilîn çend rêzan ji bo we bixwînim û pişta vê vîdeoyê bi dawî bikim. Lê evîndara min, em Kurd çarenûsa me ne bi destê me ye. Em nagihînin ên em jê hez dikin. Ne tu ji min ra yî û ne Kurdistana min ji min ra ye. Evîndara min, tu ji wî ra yî û Kurdistana min ji wan ra ye. Wiha bi vî hawî helbestên Ciwan Osman hatine çapkirin. Ez careka din spasiya xwe ji wî re dikim û dem baş.